Ez bixwazim tiştekî bi Kurdî bêjim. Deng nayê? Ha, niha tê. Bê dîrok lê belê dîroka rastin tu kes, civak û milet nikare pêşiya xwe, rêya xwe bimînin. Ez wan tiştan gelek giring dibimînim. Ewen ku bi ked û xebat bo me re rê wekirine pê qîmet in û pîroz in. Ev rê rêya ronahî bûna ye. Ji bo vî ez li ser mala Mehmûd Bazîdî û Alexander Yaba hemû dîroknas û ronakbîrên bi qîmet bi rêz û Mînnetdarî bibirtînim û dawiya de gelek spas dikim bo şexs û saziyên ku îmkan dane me wek vê konferansê, sempozyûmê ki em hatin berhew û dîtine xwe û gotine xwe bêjitin û guhdarî kirine. Gelek gelek spas dikin. Nuha jî ez dûrî dirêjî natikeyim gotînên bidim axeftvan. Na yekem mamoste Remezan Alan bû na? Belê spas malê ava. Kerem ke ez benê. Silav û rêz bo we teva û her wiha destxweşî bo amadekarên vê sempozyûmê. Ka em ê gelo bikaribin viya pêk bînin? Belê ew hemî derketin tê ça çêbe. Neyse. Em ez niyet ne ev bû ama. Em hê jî hînê teknolojiyê nebûne diyar e. Belê. Pêşkeşiya min tê ser camiaya hikayeta be. Wekî ku hûn dizanin Mela Mehmûdî Bazîdî li Bazîdê hatiye dinyayê û mezin bûye. Piştî xwendina xwe ya medreseyê çûye Tebrîzê, sê salan li wê derê maye û esas dema ku melatî dike li Bazîdê lê belê rewşa aborî destûr nade li wir zêde bimîne, diçe Erzurumê. Ev e li wê derê hem qedera wî jî hem ya kurdolojiyê jî diguhere. Ji xwe gelek cara jî divê wisa be, çunkî dema mirov cîkî derkeve, ji mala xwe derkeve esas macera dest pê dike. Îca li vê derê dema Alexander Jaba nas dike, heqeten jî koleksiyoneka mezin tînin meydanê ku ev koleksiyon îro yê aîdî Yûnenîskê 40 berhemî ne. Ji rêziman bigire heta dîrokê, serpêhatî, adet û tore, biyografî, kilam, gotinên pêşiya, koleksiyoneka yekpare li pêşiya me ye. Elbet Mela Mehmûdê Bazîdî erê. Ji xeynî Mela Mehmûdê Bazîdî çend kesê dî jî hene em carna wan ji bîr dikin. Wana wana jî destxet dane Alexander Jaba wek Şêx Nizar, Mela Mistefa, Mela Mûsayê Hekkarî, Mihemed Xerîb Îbn Silêman, Feyrûz Efendî, Mihemed Miksî, Tahayê Hacî Efendî, Feyzullah Beg. Lê çawa ku Jaba jî dibêje Nav van de wî herî zêde baweriya xwe xebatên kî tanî yê Mela Mehmûd Bazîdî tanî. Û ji xwe wisa jî dibêje, dibêje piştî sala 1856 an dema min Mela Efendî nas kir, dema bû seydayê min, me wî ser dîrok, ziman, kultura miletê Kurd Me gelek xebat kir, wî jî erê wî alîkariya min kir. Nexwe lazim e nivisîna vê berhemê jî rastî va sala bê. Ev berhem ji 40 çîroka pêk tê, 30 sayîfeyî ye û ez ê çima îro ji wan re bêjim serpêhatî, ez ê piçekî jî esas behsa vê ya bikim. Çunkî destpêka ew kê de jî ya hûn bêjin. Sempozyûmê de jî slaytek hebû wê derê ku wek yekemîn çîroknûsê edebiyata kurdî hat destnîşankirin. Piçek ferz bû ku em îro cureyên vê camiaya hîkayeyan. teslîm bikin an jî ser wî guftugoyekî bikin. Bi rastî gelek kitêbên vî miqamî hene ya ya rast pey xebata camiaya hikayetan mirov dikare bêje cureyek ji wê derê neşet dike tê. Darul Mecalîsa ku du heb mamosteyê me ser xebitîne Mustafa Aslan, Ayhan Yildiz yek ji wan e ya dî jî ya ku mamoste Hêmin Omer ser xebitiye wekî ku wê derê kuniyeyê wa jî hene nav eynî ye lê xebat cuda ne. Îro hat behskirin gelo ev kitêbên telîfî ne bi min ev aîdê hafizayeka giştî ne. Yanî nav dinyaya şerq îslamî de ev cureyekî muşterek pêk tînin ku meclisa de însan dema dihatin ba hev an jî yekê zana yekê gotin xweş ku em jê re destanbêj dibêjin, çîrokbêj dibêjin an jî zana û alim dibêjin. Bi devê van dihat qisetkirin ku tê de marîfetek hebû, tê de derseka ehlaqî hebû. Îcar nîzikê 150, 160 sal şûn de em lê dinêrin ku çend şexsiyetên kurd jî vî cureyî berhev kirine an jî xwe lê qewimandine. Kî nin ev? Hecî Cindî ye, Erebê Şemo ye, Ehmedê Hepo ye, Tîrêj e û ber destê me jî koleksiyoneke ye ku ji seyah û oryantalîstên Elman hatiye wergerandin ji 21 çîrokî pêk tê. Ecêbiya vî kitêbê ew e ku metin bi xwe wan yê yê oryantalîsta de kurdî ne lê wî sel elmanî kiriye tirkî. Ev jî xebata Îlhamî Yazgan e. Kam piçek aliyê dîmena de jî wa bibînin, erê ya hikayetê cimaeta kurdan, serpêhatiyên kurdan yê Seydayê Tîrêj, ewa ku min gotî ji oryantalîstên wekî Ojen Prime, Albert Soçîm, Peter Leş, Oskar Mann ku jê bi min 5 heb serpêhatî ne yê dî fabl û çîrok in. Karîbarên gelê Kurdê Ehmedê Hepo jî dîsa ser vê rêyê ye û ev xebat tehaya ku gelek çavkaniyê de behsa wê dibe mixabin îro ber destê me nîne lê ji aliyê Erebê Şemo ve jî Hikayetên Gelê Kurd vî miqamî kitêbek heye 1967 de li Êrîvanê çap bûye. Belkî Rojekî înşellah ev jî bê çapkirin. Ez bêjim ev kitêba hemî ser rêça camaeya hikayetan e. Ka ji bo çi? Tabî dewrên modern de du xebatên dî hene, heta sê xebatên dî hene ku ser vê îstiqametê ne. Yek ji wan Reşoyê Darê yê Cegerxwîn e, ya dî Ardû ku ev kurteçîrokên gelêrî ne ji nav milet hatine berhevkirin lê formeka nû Hesenê Metê cardin ew nivîsîne ji xwe seba ku ne malê wî ne ji va berhema re dibêje biborin ji xwe re faliyeta xwe re dibêje nivîsende. Û yek jî dîsa piyeseka Nûredîn Zaza ye bi navê Reşoyê Darî. Xasma ev her du kitêbê ku Reşoyê Darî ne navê wan, em ê bibînin ku nav camiaya hikayetan de hikayeta nozdehê ye. Erê nav guherîne wê derê Guzel Xatûn, Nizam Cergo ev guherîne. Lê mintiqeyeka dî em bêjin derdora Mêrdînê, beriya Mêrdînê ev bûne tiştekî dî. Lê çîrok eynî ye, ders eynî ye û peyama ku ji vê çîrokê ji bo yê cemaetê tê destnîşankirin eynî ye. Îcar Me çima têgeha hikayet me tercîh nekir, lazim e em çend tişta jî ser vêya bêjin. Hikayet berê erebî ye, bi min ji ber meyla xwe ya dewrê vî navî lê kiriye Mela Mehmûdê Bazîdî. Çimkî wê dewrê de ji bo yê. Vê formê hikayet dihat gotin. Çi ye hikayet? Eynen neqilkirî ye, ew tiştê eynen ku neqilkirî ye. Ev yek jî ji xwe destnîşan dike ev metnên ku îro ber destê me ne ne ayîdê Mela Mehmûdê Bazîdî ne. Ne malê afirîneriya wî ne. Ji xeyala wî an jî qabiliyeta wî ya nivîskarî çênebûne. Lewma em nikarin bêjin ew çîroknûsek e. Ancax dikare bibe berhevkarek an jî neqalek. Înca peyva çîrok ku me me bi xwe jî gelek caran me wisa bi nav kiriye belkî nav vê gotarê de jî ez car bi car zimanê min here ser vê peyvê. Çîrok bi min ewkekî derdixe, muşkîleyek derdixe aliyê têgeh nasiyê ve. Çimkî em îro çîrok mana çîroka modern de kar tînin yek, a di dua jî mana masal de çîr çîrokê de em kar tînin. Ê baş e, metnên li ber destê me yê cameayê hikeyê ne her du ne jî. Madem ne her du ne, lazim e em ji we re çi bêjin, navekî dî peyda kin. Ya rastî ev nav, nav metnan bi xwe de heye ku gaveka dî ez ê destnîşan bikim. Serpêhatî çi ye? Ew tişte ku tê serê însanan. Ê dema me behsa çîrokên dîrokî an jî yê lokalê ku ehlaqekî berceste dikin me behsa wan kir, ê em lê dinêrin ku ev taybetî ba wan heye. Û yeka dî dewra modern de Tîrêj, Seydayê Tîrêj eynen vî navî lê kiriye. Van her du çîrokan dênin ber hev yê Serpêhatiyên Kurdan û Camiaya Hikayetan in bibînin ku ji aliyê wesf ve tu ferqa wan tune. Serpêhatiyên Kurda gotiye. Baş e. Navê destpêka Reşoyê Darî de Cegerxwîn çi dibêje? Dibêje vê serpêhatiya ku zor û nezaniya qata jor û perîşaniya falan ez Diyarî gundî cotgaran dikim dibêje. Yanî kî çîrokeka bi min modern e, em dikarin heta wî wek novelekî jî bibînin. Nêzikê 60, 65 rûpelî ye. Wekî min gotî îlhama wê ji çîroka nozdeyan e. Lê ji viya re dibêje serpêhatî. Vî navî em lê dinêrin Hawarê de jî dîsa metneka Cemîlê Haco heye. Ew jî eynî çîrok e. Jê re çi dibêje? Bi serhatiya Reşoyê Darê. Ha nexwe ev nav tradîsyonê de nav tradîsyonê de heye. Wê demê eger ev çîrok ne maneya folklorîk de be, erê, û ne jî ya modern de be, em ji wan re bibêjin serpêhatî, bi min tu qusûr, qebahet tune. Heqeten jî çîrokên rasteqîn in ev serpêhatî, çunkî wa di illehî şîr û pendek heye ji bo wê menfeeta cemaetê, wê civatê. Lewma navê ya Mela Mûsayê Hekkarî û ya ku car din em bêjin ya Mela Mehmûdê Bazîtî ku du rol mecalîs be. Yanê ew dur, ew înciyên ku meclîsa de dihatin gotin. Her çîrokek wek durekî dihat dîtin. Ji xwe ev yek mekanê çîrokan destnîşan dike. Yanê dewrên berê de Dema dîwanxaneyek rûdiniştin, dema malek êvarek dihat cem hev, çîrokên vî miqamî dihatin gotin, tecrûbeya însanên berê neqlî ê din dibû. Ser vê yekê hûn dizanin ew keka navdar a Walter Benjamin heye nivîseka wî, Hikaye Anlatıcısı, ser çîrokên Nikolay Leskov e. Ku ev camêrê ha jî eynî wekî Mela Mehmûdê Bazîdî dever dever geriyaye nav Rûsyayê, ew çîrokên ku hatine serê însanan yê rasteqîn berhev kiriye û wek du cildî jî çap kiriye. Ji bo vana Walter Benjamin dibêje ku ev aîdê dewreka wisa bûn ku wê demê de neqilkirina tecrûbeyê xwediyê qîmetekî bû. Marîfetekî destnîşan dikir û qîmeta wê şîretê jî hebû. Lê dewr û zeman guherî. Erê, ev bêqîmet bû, ji xwe şûna van çîroka de jî çi rû da roman rû da, lewma jî ew çîrokbêj mir dibêje. Ê îro tevî yanî cev nav civatên kurda de vî miqamî çîrok gelek kêm bûne ji ber ku çandeke wisa ya ku ser piya bimêne nemaye. Lê wek aîdê wê dewrê em dikarin van çîroka destnîşan bikin. Îca çima me got divê ev ser pê hatî bin? Çunkî metin bi xwe ji me re vê yekê îspat dike. Gelek ciya de çîrok wiha dest pê dikin. Neqil dikin ku, rivayet dikin ku, hikayet dikin ku, qise dikin ku, neqil û beyan dikin ku, rawî rawê dikin ku. Wê demê nexwe yanê Heqeten jî tu temel namêne ku em bêjin ev aîdê Bazîdî ne. An jî eger ev tune be destpêkê de, tu lê dinêrî dawiya çîroka de, ev hikayet di nava xelqê de melûm e, yanî tê zanîn, wesanê meşhûr bûye, ev qiseya ev qiseya jî di nêva alemê dane bûye destan û derb û mesel dibêje. A ev yek tev ji xwe îspata vê îdiaya me ne ez dibêjim. Tabî mînakek heye ez dibêjim tê wextê min tune be ku ez destnîşan bikim ji we re qiset bikim wê mînakê eger wextê min bimêne. Çar deqîqe. Çar deqe ê min ji xwe min texmîn kiribû tê wisa be. Taybetiyên van ên vegêranî çi in ku vegêran navê tiyê an jî navê giştiyê van berheman e. Em dikarin bêjin ku Kitêbê de erê neqalek heye. Yanî wek bibe vegêr. Lê ew hespihal nake me re, bi xwînsariya heqeten jî yekê ji derve viya ji me re neqil dike. Ji xwe armanc jî ew e. Lê belê em bala xwe didinê Mela Mehmûdê Bazîtî îhtîmam û îhtîmamek jî daye rêzkirina wan. Yanî wisa rast gele jî nav metnê de nehatine rêzkirin. Mesela dema ji devê Mele Osman û Diz Şomo ku devê yekem qiset dike ev çîrokê ha, dema ew çîrok rêz dibin tu lê dinêrî Çîrokên derbarê diza de rêza 22 23 de yanî peyhev tên. An jî ew çîrokên derbarê timatî hîlebaziya meleyan de tu lê nêrî yek e, di do ye, sisê ye vî miqamî rêz bûne. Her wiha ew ê dîrokî jî wisa nin û ku em ê çend mînak ji wan bidin. Aliyekî diyê van çîroka dîrokê elbet û tê de mirov dikare nexşeyek jî bibîne. Çunkî hema bêje ji mîr û beg û begzade axa melayên Kurdistanê gelek fîgûr dikevin nav van çîrokan. Çend heban de em lê dinêrin siltanên tirk û şahê ecem jî heye. Ji xeynê Bazîdê Wan, Bitlîs, Diyarbekir, Cizîr, Erzurum, Colemêrg, Mûsil, Silêmanî, Stenbol kî dirêj dibe lîste diçe hûn nabînin helbet niha belkî niha bibînin dirêj dibe diçe yanî ew kek nexşek derdikeve meydanê hewqas berfire mirov dikare vê kitêbê wek kitêba dîroka sedsala nozdehana Serhedê jî Tenê ne Serhedê, deverê dî jî hene. Heta Mûsil û em bêjin Akrê, Xoşnav ev deverê ha heta Meraxa jî dikevine navê. Bibîne. Bi rastî jî aliyê dîrokê de belgeyên balkêş in. Dema Todorov gotineke Roman Jakobson neqil dike, dibêje em dikarin ji metnên dî Ji bo dîrokê jî îstîfade bikin ev wek belgeyên duyem dikarin bên karanîn. Bi rastî ev belgeyê ha jî, ev serpêhatiyê ha jî ji bo dîroka vê sedsalê dikarin wek belgeyên duyem bên dîtin. Îşe wek ku dîrokzanên me ser vana bixebtin. Carna dîrokzanên me kurdî nizanin. Viya kurdî nakin, carna jî kurdî dizanin lê nanivsênin. Asilî carna nan heye dew tune, carna dew heye nan tune. Dema her du jî hebin inca em em hazir nînin. E. Mamoste yek deqîqe. Yek deqe. Nexwe ez ê aliyê tematîkê de jî tesnîfek bikim û dayînim. Erê em dikarin van çîrokan ser neh xalan aliyê temayê ve rêz bikin. Ew ên derbarê taybetî û dexesiyên feodalî kêşeyên wan ên navxweyî de kî me wê derê Me ew kawa rêz kiriye ka kîjan in. Yên derbarê timatî jîrî felbaziya feqe mela û ehlê xwenda de dîsa wisa. Yên derbarê diyardeyekî de kî ev çîrokên etiyolojîk in, mesela çavkaniya stranekî, taybetiya malbatekî, koka nav û leqebekî destnîşan dikin. Yên derbarê mîzaca kurdan de û yên Derbarê cesaret, aqil, îfeta jinan de her wiha dewam dike diçe. Hasilî kelam em dikarin bêjin ku ev kitêbe ha bi rastî jî kitêbeka pir girîng e. Lazim e ji aliyê edebiyatê ve, serpêhatiyê ve, aliyê etîkê ve, aliyê dîrokê ve, aliyê sosyolojiyê ve cardin cardin bê tehlîlkirin. Spasiya we dikim. Em spasiya bo axiftina mamoste Remezan Alan dikin û gotinan bidin Doktor Ümran Altınkılıç. Kerem kes. Merheba. Deng na nayê wek. Deng nayê? Ha îja. Ha tamam. Ev açê. Merheba ji we re û spas ji bo organîzatora ku em jî bi wesîleyan vê derê ne mê bipeyvin. Mijara em jî li ser hikayetên Mele Mehmûdê Bazîdî ne. Baş bû ku pêşkêşiya mamoste Remezan jî berî an bibû. Belkî hinek tişt li hevdû nekin yanî ji ber vêya belkî hinek mesela wî got afirîneriya Mele Mehmûd di van de tune ye ez berevajî wê ez ê bêjim afirîneriya wî di wan de heye. Berî her tiştî ev çîrokên hanê di edebiyata kurdî de ji xwe berî beriya me ev hikayetên hanê beriya Mele Mehmûd nimûneyê wan tune ye. Piştî wî jî bi qasî ku min dîtiye zêde tune ne. Heta ev kitêba Heciyê Cindî ji ber ku navê wê jî hikayet in bi kontrol kir ne wek van çîrokan in. Çîrokên klasîk in yani piranî çîrçîrok in. Tenê yanî ê ku min dîtî berî serdema modern, berî vanê dawiyê ew bazeber berhema Mele Seîd Şemdînanî ku Ergîn Öpengîn amade kiriye. Beşek wê wî jî gotî hikayet, beşek wê mijarên civakî û dîrokî ne. Yanî temamî dişibe terza Mele Mehmûd. Lê Mele Seîd Şemdînanî ji hêla çîkê xwe sînordar kirî. Yanî ji hêla afirîneriyê çawa ku gelek cara mesela tiştê ku ez ê bêjim Mele Mehmûd em bêjin bi helwesta çîrokbêjekê radibe lê ew bêtir bi sarî nêzîk dibe ema terza wan nêzîk e. Yanî heger heq û dem di navberê tune ba, mirov dikarî bigota li dû hev nivîsî yanî ji hev tesîrdar bûne. Ji xwe çîroka wan jî dişibe hev her duya jî ji bo sefîrê biyanî ya nivîsî. Yekî ji bo yaba nivîsî, ê din jî ji bo navê wî çi? Nîkîtîn. Ji bo Nîkîtîn sefîrê Rûsyayê nivîsî. Ev çûr, ez bêjim ev çirûskê modern ku di van di van hikayetan de ez dibînim, ez vêya ji serî dibêjim, me Amerîka mijnûv di keşf nekirî ev ne cara yekem ez ê bêjim. Ferhad Pîrbal 2000 e di kitêbek wî derketî sala du hezarî de. Di wê dera de li ser Mem û Zîna ku Mele Mehmûd Pexşankî nivîsî dibêje yekem çîroka kurdî ya modern. Qesta wî ev e. Û ev agahî ji ber vê agahiyê Mele Mehmûdê Bazîdî wek çîroknivîsê yekem ê kurd ket antolojiya, mesela ket antolojiya Firat Cewerî. Û Firat Cewerî di a xwe yî di çapa dawî de ew jê derxistî û tenê îbareyek wisa nivîsî, Me berê wek Mele Mehmûd. Ê yekem hesibandibû em niha Fuad Temo dihesibîn. Yanî îzah tune çima yanî? Ji ber ku gelek mijarêk edebiyata kurdî nayê nîqaşkirin. Yanî her kes gotina xwe dibêje û dimeşe bi riya xwe de. Yanî kes nabêje ka em gotina xwe li bin guhê hev dixin. Em Ferhat Pîral çima were got? Çima nehat qebûlkirin? Min nîqaşek were min zêde nedîtî. Mesela Haşîm Ehmedzade ku di vê qadê de heqeten yekî xuyanî û pêşeng e. Ew jî wexta amaje bi vê îdiaya Ferhat Pîrbal dike ew jî tenê dibêje, Ferhat Pîrbal wisa îdia kiribû lê lazim bû ev îdia xwe piştrast bikira. Ew jî wisa derbas dike. Yanî ew jî venake. Çima Ferhat Pîrbal çima îdia kir? Tu çima wê qebûl nakî? Divê em vana em ser vana peyvin. Ez ê li ser vana peyvim. Yanî tevî ku ez dibêjim çirûskeyên modern tê de hene, çirûskeya afirîneriya modern tê de hene. Hata ew qasî tê de hene ku bi min Mele Mehmûdê Bazîdî wek hawê ji bo berpirsyariyekê nestîne, wek hawê ew ê meqbûl neyê qebûlkirin, dubare dubare ne di hemû çîroka di gelek çîroka de dibêje wisa rîwayet kirin. Cana serê wê dibêje di wisa rîwayet kir, dûr dawiya wê dîsa dibêje wisa rîwayet kirin. Yanî li cem wî Çima? Ji ber ku fehma nivîskarê modern tune ye. Nivîskarê modern ku takekesek e, berhemek malî wî, ji ber ku li cem wî ev fehma tune ye û ew endîşe pêr heye ku ev li ser wî bimînin, ji wê ji vê berpirsyariyê bi min direve. Yanî wexta em ji hêla psîkanalîzê bixwînin çima tu carê dubare dikî? Ema hinek çîroka jî nabêjin. Ev jî bi vî awayî wexta em li formata çîroka binêr van hîkayetan divê me elimî çîroka biborin yan divê Mamoste rast dibêje, divê em yekser ji wan nebêjin çîrok. Wexta ku em li formata van hîkayeta dinêrin, tiştek hat bîra min, min ê min ji bîr kir ez bêjim, Bazeber ew metnê ku me li Mehmûdê Şemdîn anî, min got ew jî wek wî ne, 1916 û 18. Wê çaxê ji edebiyata modern a kurdî dest pê kirî, ji xwe ji ber vêya wek Mele Mehmûd ne girîng e ew metnana, wekê wî ne girîng in. Ez dîsa ve min çi got mamoste? Na em bi anha çi digot? Berî veya min çi got? Ez çûn divegeriya min berî wê çi got? Ha hikayet. Ev hikayetê hanê ne homojen in. Yanî em nikarin ji hemû yar bêjin serpêhatî ya jî em ji hemû yar bêjin xwedî afirîne çîroskên afirînerî ya jî em ji hemû yar bêjin hinek di rengê fiqrayê de ne. Yanî divê em veya jî diyar bikin serî. Hinek wek pêkenokan e yanî hinek ji wan ew in ku ew çîrok in berê li nav milet hene destan in destan in ku wî ji nûv de pexşankî nivîsiye û hinek jî ê ku ji bo me bi taybetî girîng ew ên ku bûyerên civakî û dîrokî nin. Mesela têkiliya dîrok û çîrokê Dîrok cana dibe çîrok. Dîrok çawa dibe çîrok? Mesela heger kesek konteksta van berhema nizanibe, paşxaneya wan nizanibe, ez van metna dînim ber akademîsyenekî Ewropî, ez bêm ji hêla vegêranê vana van çîroka, van hikayeta analîz bike. Gelek ji wan Mesela hikayeta çar û pênca û gelekên din. Hêmanên vegêrana modern di wan de hene, yanî hene. Ji ber vê ya ez dibêm dîrok carna dibe bibe dikare bibe çîrok. Lê ji xeynî vê ya jî Mele Mehmûd jî ji wan re negotî dîrok. Yanî wî jî dikarîbû bigota dîrok. Ew jî bi awayekî çunkî li ser dîrokê jî di koleksiyonê de em dizanin tişt hene. Yanî ev berhemê hanê paşxaneyeke wan a dîrokî heye ku ê ji xwe hinek hatine ispatkirin, hinek ji ser hineka hatine nivîsandin jî. Yanî ev bûyer vê carê qewimî, vê çaxê qewimî, vir heyî. Hineka ev tişta piştrast kirine û wekû mamoste got Bi taybetî evanê ku naveroka wan civakî ye û dîrokî ye, ewana gelek ji wan serpêhatîn yan çar serê hineka qewimî ne, yanî bûyerên rasteqîne ne. Lê evana bi xwe jî wê yekê betal nakin, pûç nakin ku em vana wek hikayetan yanî wek çîrokan binirxînin. Ji ber ku Yanî çîrokek jî dibe ku li ser bûyerê rastîn bi hatibe avekirin. Em ê li binyata wê biner û ji xwe piraniya çîroka jî di serdemê pire modern de û heta modern jî serdemê dawî Û hîna jî were ye, îlhama xwe ji bûyerên rasteqîne distîne. Yanî ev ya bi xwe wê yekê betal nake ku em wisa van hikayetan bi vî awê bine, ji ber ku ji xwe gelek cara kontekst meseleyê diyar dike. Yanî mesela em dibêjin ev di vê serdemê de hatiye nivîsandin, di vê serdemê de ev tune ye, ji ber vê yekê ev ev e. Lê berhemek di îro di serdema me de hatiye nivîsandin em wê naxin ber wê lêpirsînê. Yanî gelek cara kontekst kengî hatiye nivîsandin û nivîskar bi çi hişmendiyê nivîsiyê, ew ya bi xwe xwendina me û nirxandina çîrokê berhemê diyar dike yanî çunkî nivîskar car bi car dibêjin rewayet dikin. Yanî wexta bêjin rewayet dikin berhema modern malê takekesekî yê. Ê li vir wê dikin malê malê amê yanî Qam bûye wê çayê dibê em em ev jî wê konteksta xwendina wê diyar dike. Mesela ez bêjim Hesen Qizilcî çîroknivîsekî modern e hata modernîst e jî ji hin hêlê xwe ve ne tenê modern e ne tenê ê serdemê modern lê çîrokek wî heye Keşkola Efsûnî çîrokek bi tarza klasîk hatiye nivîsîn. Ema mesela nayê bîra kesî rabin herin wê çîroka Hesen Qizilcî wek çîrokek pire modern analîz bikin û wê derxin pêş, ji ber ku carna serdem, kontekst hemû têgihîştin û nirxandina me diyar dike yanî nahêle em jê wêdetir gavekê bavêjin. Helbet ez wek Ferhat Pîrbal ez ê nebêjim yanî ji ber ku ne wisa ye, ez ê bêjim çima ne wisa ye. Çîrokên modern in lê Afirîneriyê çirûskên moderniyê tê de hene. Yanî ev serpêhatî bin, dîrok bin, her çi bin, ew ew çîrokên ku ji bo me muhîm ne ew ê fiqre û pêkenok û çunkî hinek çîrokên klasîk jî tê de. Mesela çîrokek heyî divê yek çîrokek heyî tam forma klasîk dest pê dike. Hinek çîrokê were jî tê, hikayetê were jî tê. Carekê ji caran rehmet dê û bavê guhdaran. Ê wisa jî tê de hene. Pir kêm bin jî ê wisa jî tê de heterojen yanî ji hêla forma tê ve heterojen. Yanî ev rastiyana hemû jî pêşiya me nagire ku em van metna ji hêla vegêranê binirxînin û îdia me ew e ez dibêjim ji hêla vegêranê gelek çîrokên di wir de, hikayetên di wir de rengê çîrokê modern dide. Yanî destpêkek heyî berê çend taswîrekê dike divê Li welatekî filan demê serdema filan padîşahî de, filan paşayî de, filan mîrê de yek hebû ev kara dikir. Rojê dû re tansiyon radibe. Dizek hebû, bi wî û hevalê xwe bi hevdûr dizî dikirin serdema nizanim çi Yûsif Paşa de. Dû re rojekê hevalî îxanet pê kir û dest danî ser mal gişî û hevalî û zengîn bû lê viyê din dev jê berneda li kêsê digeriya heta ku rojekê kês pê xist Û çû ew kuşt. Yanî destpêk ew klîmaks, bilindbûn û girêk, çareserkirina girêkê ev hêman tê de hene. Di gelek çîroka bawayekî muntazam hene. Yanî ne were bêserûber. Di gelek çîroka de ez nabêjim hemûya. Ji xwe ez dibêjim naveroka wan heterojen e. Ji xwe mesela Mesela em bêjin Mele Mehmûd çiqasî bêje wisa neqel dikin, wisa hikayet dikin, riwayet dikin jî çiqasî vê gotinê dubare bike jî hinek ciya de yanî ew ew tiştê ku ew teswîr dike bi taybetî kêfa wî gelkî ji sahneyê şîdetê re tê. Teswîrkirina wan ne şixulê neqilkirinê ye. Yanî tu nikare bi neqilkirinê wan teswîra wisa bike. Dibê Mesele wexta ku yek tê axa bikuje yekî yekî qatîlekî bi navê Behram. Çawa şer dikin, çawa pişta hevdu digirin, çend deqa dewam dike, divê pênc şeş deqa mesele demê dide, ji kîjan odê derbas kîjan odê divê ji odeka derve derbasî odeka hundir bû cihê ku bakire lê radiket dûr berbas çawa dibe hevdu çawa digir serî evana nayên yanî ev serpêhatî ne mimkun e bi vî awayî bê neqilkirin. Yanî melayê, mela, Mela Mehmûd bi awayekî esasê çîrokê berê heb jî afirîneriya xwe dixe. Yanî mesela em bêjin ew çîroka ku hikayeta ku xizanek diçe ku ji bo kuştina paşa û gule berdide, divê çi gule li pişta paşayî dikevit û dibore Li ser parsûyan li rûyê çermî dike û derbas dibe. Yanî ev çawa te Ji nav gel ev çawa hatî neqilkirin tu vêya ji me re were dibêjî. Yanî ev ev detay, ev hûrgilî ev ya fêhma nivîskariyekê ye. 5 deqe. Di zemanekî dihat bawerkirin ku meseleya cûreya meseleya serdema her tişt hatiye çareserkirin. Yanî mesela çîrok belî, roman belî, em bêjin edebiyata klasîk belî, edebiyata klasîk di tiştên modern tune ne, hikayetên klasîk in. Lê vî zemanî êdî ev meseleyê serdema û cûreyan ya jî em bêjin bizava bûyî serê teoriya edebiyatê, rexneya edebiyatê ji ber ku çawa ku edebiyatê ya jî em bêjin teoriya edebiyatê keşif kir ku di nav civakê înşa hene, Hinek tişt hatine înşakirin, hinek tiştê ku em pir siruştî dibînin eslê xwe de înşa ne. Derket holê ki ev jî înşa ne yanî. Em divê cûreyek bi vî awayî ye, em piştî vêya înşa dikin, em nimûneya li gor wana dibînin. Lê êdî vî zemanî ev sînorê cûre bi taybetî piştî postmodernîzmê ev tiştên postmodernîst beremê ev ev sînor li nav hevdû ketin û pirsgirêk derketin. Yanî pirsgirêk gihaştî wê radeyê ku Norman Friedman hemû mese em bêjin pênaseyê çîrokê, nîqaşê ser çîrokê, teoriyê çîrokê diber hevdû û ispat dike ku hinek çîrok hene hertim li dij li ji van sînora derdikeve. Dawiyê digê wê encamekê dibêje çîrok tenê çi ye? Em bêjin kurtevegêraneke fîktîf a pexşankî ye. Yanî wexta ku tu tenê veya bêjî kurtevegêraneke fîktîf a pexşankî de edebiyata klasîk de jî yanî tiştê wisa yanî hinek beşên mesnewî ya ya jî tiştê ne ew jî di wir de vegêranek fîktîf heye. Lê dîsa jî hinek tişt hene ku bi giştî ser edebiyata modern em dikarin wan binirxînin û em rengê wan wê yê modern ya jî ne modern derxin holê. Ez dest pê bikim yê ku modern. Mesela bi taybetî Türk li ser veya sekinîn yanî hikayeta klasîk çawa yî mesela ji Ahmet Hamdî Tanpınar heta Pertev Naîlî Boratav heta jî ê nûjen di a îngilîzî min zêde nîqaş nedîtin ser veya nîqaş kirin Edebiyata hikayeta klasîk çawa ye a modern çawa ye? Mesela çi dibêjin? Dibêjin naveroka civakî di a klasîk de tune ye. Êdî vêya bûye klîşeyê. Lê naveroka ê Mele Mehmûd temamî civakî ne. Yanî temamî bûyerê civakî em bêjin ku wekû mamoste got ji bo xwendinê sosyolojîk, antropolojîk û vegêrannasiyê ji bo xwendinê were vekirîn. Dibêjin mesela ne realîst in. Ev ya mesela kî dibêje? Tanpınar dibêje ne realîst. Ê têra xwe realîst in. Heta Mele Mehmûdê Bazîdî ewqasî realîst e ku çîrokên destana jî realîze dike. Destanan, destanê wek hinek versiyonê wan yanî hinek varyantê wan ê wek Siyamed û Xecê ya jî Kela Dimdimê wan realîze dike. Yanî çawa realîze dike? Bi cih û demeke diyarkirî ve wan girê dike. Hewqas ew hestayî pêşketî. Dibêje ne rasyonel in, rasthatin mubalaxe di wan pir tune ne. Bi rastî tune ye, temamî rasyonel in. Belkî çend çîrokê ku ji xwe ez wana li dervî vê mijarê digirim belkî di wan de hebe. Dibê bûyersazî tune ye, bûyer li pêş in, bûyersazî hene wek min got destpêk û bilindbûn û encam tiştê wisa hene û ne sabît in. Hûn zanin edebiyata Berê de temam bûyersazî hebe jî bûyersazî sabît in. Yanî bûyer muhîm in ji ber ku ji ber vê yekê mesela kesên wek Prop û Greimas wan rabûn bi awayekî binyadker ew binyadên sabît derxistin ema nikarin ji bo edebiyata modern tişkî werin. Binyadek sabît tune ye ji ber ku binyadê were sabît van çîroka tune ye. Dibêjin dîrok û demê ne diyar. Dîrokê diyar dike divê mesela serdema filan padîşah paşayî ya jî mîrî û dema jî diyar dike divê saet çara saet şeşa di ji xwe dahin tên hene. Divê piştî saetekê divê pênc şeş deqe yanî ji deqe û cih û mekan diyar in gund û bajarê Kurdistanê tê de ne. Heta ji nav beşê malê dîwanxane, heremxane ev jî hene ode heyîn odek taswîra hundir a odeya heyî. Taswîrên mesela edebiyata klas divê taswîrên nêzîk tune ne, dûr in. Ji taswîrên nêzîk hene wek bi taybetî min got ev sehneyê şer taswîrên nêzîk hene. Kadroyê wan wekû me got ji her qadê hene ne ku tenê. Tamam. Û mesela klasîk rexneyek din heye divê zimanê wan pir wek zimanê edebiyata klasîkî. Bîskanê mamoste got ku Mele Mehmûd bi xwe helbestê klasîk nivîsîne lê li gel vê yekê jî Mele Mehmûd van çîrok van hikayeta de zimanekî pir sade ê gel bi kar anî yanî zimanê helbesta klasîk bi kar neanî. Ê. Çi dike ku em nikarin vana têxin nav edebiyata modern? Erê em divê afirînerî tê de heye, çirûskên moderniyê tê de hene lê em nikarin. Yek wekû me got edebiyata modern malê takekes e lê her çiqas em dikarin van çerçeveya rave bikin jî, çerçeveya vegêranê xwendina ke vegêranasiyê rave bikin jî Veya aliyê wê modern qest dike ji ber ku her tim ew wî dike, ew wê dike malê gel, ji malê xwe derdixe. Dudu û a herî muhîm bi min, ji ber ku îro jî yek dikare binivîse, heta dikin yanî çîrok îro tê nivîsandin ji qestî nivîskar dinivîse, dibê rîwayet dikin ku yanî nivîskarê modern jî bi vê tarzê dinivîsin êdî her tişt tev hev bûye yanî nivîskarê postmodernîst ji qastî wisa dinivîsin, carna bi qastî bi dîrokê dilîzin, divê rîwayet dikin ji Ji gumanê çêdikin ka bi rastî çi kî re bûyî nebûyî ev kî riwayet dike. A di diyar edebiyata modern di giştî di mamoste qediya têk subjektîvîzm û objektîvîzm bi awayekî nekok têkî di edebiyata modern de heye. Çawa awayekî nekok? Ji hêla karakteran ve subjektîvîzm berçav dibe, subjektîvîzm derdikeve holê. Yanî em psîkolojiya karaktera dibînin. Yanî çi difikirin, huzn dibin, nabin vana van çîroka tune ye. Ev ya yek. A dudiya ji hêla nivîskar objektîvîzm heye. Ji hêla nivîskar objektîvîzm çi ye? Ha dibe ku yanî ana edebiyatekî postmodernîst ji qestî vî tiştî bike. Lê wexta ku ev edebiyat ji hev diqetin çawa bûye? Heger ne parodîk bikaranîne wisa. Nivîskar objektîf nêzîkî karektera û çîrokê dibe ji ber vêya jî heta ji wan tê mesela şîroveyan nakin. Heta ji wan tê encama jê dernaxin. Lê Mele Mehmûd ne di hemû çîroka de, mamoste ez ne şaş bim got hemûya de ne di hemûya de, di geleka de encama dernax heta ê ku encam derxistî kêm in. Şîret ya jî encameke ne tespîtekê dike, şîroveyekê dike û li wê de em bêjin ev ya ne çîroka modern de ye. Te qut kir spas. Ne min ne qut kir. Hema spas. Baş e. Spasî spas Doktor Îmran Altın Qelîç re dikin û gotinên bidin Serdar Canan Kerem ke. Gerek spas. 20 daqiqe te heye ez belê. 20 daqiqe. Belê. Ji ber ku Ez min zêde kiriye. 15 ha. Paşê. Şerheka me heye ji bo Dengê min tê diya. Ne bawer im wexta muzîkjenek tê dawiya dawî rêzê didin wî mexsed hinek stranan bibêje da ku cimetê xweş bikin bawer im. Gelek spas ez gelek spasdar im ku ji bo mazûwaniya Zêdetir jî mamosta Yaqûb ku em dawet kirî, min gelek dixwest ku ez wê derê cih bigirim ji ber ku gelek zanist û şehrezayên me li ser dîroka klasîk ya ser edebiyata klasîk ya kurdî û dîrokê ew du heta niha li ser arşîva Alexander Jaba û Mela Mehmûdê Bazîdî gelek hem serpêhatî û hem mamosta jî behsî serpêhatiya kir filan gelek çîrok û yan jî em bêjin destxetên wan kirin. Min xwest em piçekî bi çawek dî li destxetên yan jî em bêjin arşîva Alexander Jabaw ya Mela Mehmûdê Bazîdî bi çawek dî lê binêrin, bi çawekî etnomuzîkolojîk em lê binêrin. Ji ber ku etnomuzîkolojî di nawa Em bêjin nawa Kurda de hêj jî gelek berbelav nebûye mixabin. Em bêjin ji bo zêdetir Tirkiyê jî li Kurdistanê jî mixabin gelekî berbelav nîne lê min dixwast em vê carê jî biçekî bi etnomuzîkolojiyê re bi vî çawî lê binêrin, vê çarçoweyê lê binêrin. Îcar ez dîsa spasdar im ku heta niha we xîret kêşa hûn li benda me may û gelek spas carek dî. Di dîroka Kurdan de gelek bûyer û serpêhatî û em bêjin ew bûne mijarên stran û yan jî kilam û lawjeyan. Yanî ew hinek eşq û evînî ne, hinek em bêjin şer û pevçûn in, hinek ew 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 bûne egera afirandina stranên Kurdî gelek caran. Yek wan jî Em bêjin Şekir Axa ye ku arşîva Alexander Jaba yanî bi saya Mela Mehmûdê Bazîdî em dibînin ku wekî destxet behsa bûyera wî kuştina Şekir Axa Şeng yanî. Şakir Axayê Girawî ew jî milekî Ertoşiyan e. Ertoşiyan nizam belkî gelek kes hûn nas dikin ku bi danzdeh baban pêk tê û hinek dibêjin heta panzdehan jî mamoste Xalid li wê derê ez nizanim ka mirov dikarî lê zêde biket helbet û danzdeh eşîran pêk tên em wisa bêjin. Girawî jî yekî ji wan e. Helbet minaqeşeyek jî ser wan heye mamoste nizanim ku Girawî gelo Ertoşî ne yan nînin minaqeşeyek ser wan heye bes Ew karê dîrokzanan e, rastî ew ne karê min e. Ez zêdetir hez dikim ser muzîkê, ser strana Şekir Axa bisekinim. Li herêma Colemêrgê, li devera Colemêrgê yan jî derdora wê Şekir Axa, ew strana Şekir Axa tê de zanîn û bi çend selîqeyan em bêjin yan bi ser gelek varyantên wê hene lê ew stran Çima piçek ez dixwazim îro ser wê bisekinim. Ji ber ku etnomuzîkolojî wê rêyê dide te mirov ku mirov bişê ber her awayî behsa stranê biketin. Hem edebiyatê hem antropolojî, etnolojî ew derfetekî we etnolojî an jî psîkolojî an edebiyat ew duh were heta niha û dîrok em ji xwe Etnomuzîkolojî tiştekî we ye ku yanî muzîkê bi çarçoveya, bi perspektîfa çandî we girê didet û wî rengî lêkolîn diketin. Yanî ne tenê yanî muzîkolojî heye, muzîkolojî jî li ser dîrokê zêdetir, dîroka muzîkê li ser kine. Etnomuzîkolojî berfirehtir e. Car ber wî jî Ew destxetên Mela Mehmûdê Bazîdî û yê Alexander Jaba bû. Me hêlayî ew bi perspektîfa muzîkê jî mirov dikarî lê binêrî ji ber ku destxetê di wan de şeş nimûneyên stranan jî hene. Mesela stran Kurdî yek, du, sê, çar, pênc û 49. Heta duh mamoste Kenan behsa strana Gewrê kir ya Xelîl Beg. Ew ew jî di aliyekê de mamoste Remezan jî behsê kir wexta mirov yanê Mela Mehmûdê Bazîdî aliyekê karê berhevkariyê jî kiriye û em dikarin bêjin her wekî folklorzanekê her wekî etnomuzîkologekê wê demê xebitiye yanî em saya wî nihe meha ji helbet em neşê we bêjin meha kuştina bûyera Şekir Axa bûye niye ji ber ku Dîroka Kurdan zêdetir bi devkî bûye û herêmê jî zêde ew nawa Ertoşiyan de û li herêmê gelek behsa bûyera wî kuştina wî kirine. Îcar Şekir Axa zêdetir ez hez dikim ser wê bisekinim. Şekir Axa bo çi yanî kuştine bûyere heta Alexander Jaba dibêjîtin Yanî ez nizanim çend rast e, çend wê demê ka çan rast bo hatiye gotin ez wê nizanim rastî jî. Lê ya Alexander Jaba nivîsî ya ku hêlayî bo îro ew gotin û ji ber ku Brahîm Xanê Mîrê Hekariyê wextê ku ez naxwazim niha çîrokê zêde dirêj bikim Wextê dawetî diketin tête şaxê li wê derê sê rojan pêş yanî wextê pêşwaziya wî dikin û qedrî qîmeta wî digirin filan roja sêyîdî dibêjte xulamê dixwe wê demê dibêjin xulam dibêjine xulamê dixwe û Şekir Axa dikujin û wê derê serê wî jê dikin filan behsa wê bûyerê diketin Alexander Jaba bes di nawa Yanî bi saya Mela Mehmûdê Bazîdî û Alexander Jaba destxetek destê me de heye ku ser bûyera Şekir Axa. Yanî ew tiştekî baş e ji ber ku mamoste Serdar jî behsa peşxanan kir ku mamoste Serdar belê behsa peşxanan kir ku kêm nebûna wan gelek car bêdewletbûnê ku ew ji xwe ew jî mijarekî wê ye lê Ji ber wê jî me nekariye gelek destxet destê me de nebûne ku zêdetir devkî hatiye gotin. Îcar ew dîroka devkî gelek car di stranan de jî û edebiyata devkî jî helbet em ê em stranan de dibînin. Stranan de, lawjeyan de, em jî kilaman de, aliyê Serhedê em bêjin payîzok û heyranok û nizam narînkan de em dibînin. Îcar aliyek din de jî em dibînin ku mesela Ew çend car min wekî gotibêjî an jî em çend car wekî çalak hindek caran ez min li ser termînolojiya muzîka kurdî em sekinîn ku me axift termînolojî nebûna termînolojiya muzîka kurdî ya nivîskî ez dibêjim zêdetir ew jî kêmasiyekî bêdewletbûnê ye helbet ku niha destê me de bi. Hatiye tomarkirin yan em bêjin berhevkirin termînolojiyek bi rêk û pêk nîne. Em bînin ku mesela Alexander Jaba behsa kilamên kiçan dike, behsî istiranan dike, dibêjî istiran, behsî bêrîte diketin. Bes em nizanin ka bêrîte kîjan herêmê Kurdistanê tête bikaranîn yan jî istiran kîjan herêmê tête gotin, kilamê kiçan. Belê belê mamoste ez zanim yanî ez bo belê ji xwe wexta ez behsa termînolojiya muzîka kurdî dikem her herêmekî termînolojiyekî çawan bi kar tînî din em behsa wê jî dikin. Yanî di herêma Colemêrgê lawja û payîzok û heyranok û narînk û gazî û nizanim stran tête gotin. An jî şeşbendî têne gotin, bi çi awayî têne gotin. He wextê tu çiye Botanê dibîte bêrî te û serêlî û wextê tu têye Sêrtê dihê bîte bolik yê tey an tu çiye herêma Soran û zê mesela beytbêj û bendbêj û nizanim em behsa gelek tiştan dikin. Lê beşek wan jî Niha strana Şekir Axa zêdetir em weke zivirine ser Şekir Axa, strana Şekir Axa. Em wextê nav miletê de dibînin strana Şekir Axa zêdetir govendî ye yanî rîtmîk e. Bo çi rîtmîk e? Yanî mirovek hatiye kuştin, mirovekî mezin gorî dewra xwe û şerê û paşa û mîran kiriye we dibêjin, stranê de we dibêjît û bo çi Kurd gelek stranan Stranê ku bi zêmar in eslê xwe, gotinan wextê tu gotinan nêre zêmar e eslê xwe yan jî em bêjin zêmar mesela herêma Colemêrgê hindek oremarî dibêjinê zemûre mesela an jî aliyê Êzidiyan dibêjinê Denghilanîn an jî rexê Mihabadê dibêjinê lewandinewan mesela ew hemû zêmar in şînî ne an jî em bêjin lorîk welorandin mamosta mirov dikarî dibêj welorandin jî heman tişt e zêmar e hem nînnî ye wextê tirkî dibêjinê hem jî heman demê de jî zêmar e. Îcar Kuştina Şekir Axa, gotina wî ew strana ku pê hatiye gotin heta niha heta roja îroyîn hatî, ew zêdetir zêmar e. Bes kurdan govendê begirite. Bo çi? Kurd bo çi hindek stranê wan mesela Temê Bakozî jî weye. Strana Temê Bakozî ew destgirtiya xwe li hew dûr dikewin tête girtin Temê Bakozî hewt salan hindek dibêjin sê salan hindek dibêjin deh salan gorî dengbêjan diguherîtin li hew dûr kewtine û ê ku dira dibêjin û hesreta xwe û dibêjin wekî dilsotî ye. Dilşewitî ye yanî. Lê wexta tu strana Temê Bakozî dibêje, stran awayekî rîtmîk bê tê de gotin û nizanim govendê vedigirin. Êcar zêmar çend çend beşekî edebiyat beş ne nîne jî yanî çawan bêjin di aliyekî edebiyatê de tête vegotin ew jî ji ber tekstên xwe lê heman demê de beşekî muzîkî ye jî zêmar. Êca du mirov dikarî du behsa du beşên zêmaran bike. Du an jî em bêjin şêweyên wê bike. Yek rîtmîk e yek yên jî yek jî bêyî rîtmîk e. Yanî rîtim tê de nîne. Yanî wekî em gela ca bêjin dengbêj wexta ew kilamên ku dengbêj dibêjin hemû zêmar in. Hemû ne zêmar in. Yê eşq û evîniyê ne ew bila negihiştibe lê zêmar tiştek dî ye. Yanî kuştin tê de heye, şînî şînî ye yanî. Îcar wexta tu lê dinêrî mesela gelek kilam hele helbet hene û tu dibêjî mesela yek heye ku ez ez wek nimûne bibêjim. Ew strana min 2016 li Colemêrgê qeyd kiribû, berhev kiribû stranbêjek dengbêjekî Îsivê navê biborin. Îsivê Pîrî min qeyd kiribû, ew jî guzereş ye. Lebê. Aha belê. Dibêjîtin. Mesela Hem lorîk e yanî hem velorandin e ji kurê xwe yan kure an kiç ez nizanim vê diyar naketin stranê de. Stranê de dibêjît yanî hem dayika wexta. Dayîk ew zarokê wê tête dinyayê dayîk ser wê mirîtin mixabin. Êcar stranê ser wê babê wî zarokê wê stranê ser wê dibêjîtin. Bêjîtin. Hay hoyê. Hoyê hay hoyê landikê hey loyê. Hey lê mindalê hey loyê. Ay lê dayik lê miro. Babek lê mayê. Ho bi cike difal bî bavel milê xwe kiribû kolanê gund û cînaran çendan gêrayê. Ew bû çi kesê xêrxwaz nebû kesê şîr nedayê. Ho dê şev bin we ezîzê ber dilê bavê xwe. Hindî wezê dikem û nakem sebra min bê te nayê. Hey lê darê landika min ê ji dana benê. Ew darê min dala min bû min got li dara benê. Hey lê min dalê heylayê. Min ê çendî hijandibû hey lê li vê bêlayê. Hey lê hişe bin we ezîzê ber dilê bavê xwe. Hey lo sebra min bê de nayê. Mînak mesela ew stranekî wisa heye. Gelek spas. Mala te ava. Ê ew ez aliyekê de lorîk e yanê lorîk e ji bo zarokê xwe dibêje lê aliyekê de dayika wî jî miriye yanê dayika wî zarokê miriye û mêrê wê jinê jina xwe re gotiye hevjîna xwe re gotiye. Yanê Pênc deqe te maye ez bên. Ew qas. 20 deqe nebûn. Wa rastî. Ê hêj stranê me mane em ê konserê bidin. Paşê paşê rûniştina heştemîn. Em ê Şekir Axa bêjin. Aha êcar ez bêm ser vê mijarê jî û em xilas bikin. Tamam mamoste. Em ê behsa Şekir Axayê piçûk bikin. Şekir Axa şengê belê mamoste ez çi bikim ez bêjim nabêjim. Bêje bêje wextê me nîne. Em nikarin. Na na. Mamoste hat. Ha hatiye hatiye. Niha ez vê jî bibêjim bide wek bû encam êdî em encamê bêjin. Bila bibe encam. Niha encamê de yanî me behsa ku Kurd çima zêmaran wek bi rîtîm bêjin û govendê vedigirin. Yanî ji ber ku ji bo Kurdan zêdetir ew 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 qewmên ku dîroka xwe an jî stranên xwe bi devkî heta niha îno înabin anîbin ji bo wan rîtîm yan jî muzîk ne muhim bû wê demê. Muhim nebû. Ya herî girîng ew bû ku çîrokê weguhêze. Yanî çîrok ji melodîkirinê û strandinê û rîtmê muhimtir bû. Lê di aliyekî de jî mirov arî mirov dikarî bibêjî ew ewrîmcî ewrîm çi ye bi kurdî em dikarin mamoste çi bêjin? Çawa? Peresîn erê min dîtibû peresîn gelek ji min xweş nehat nizanim. Erê Erê ne ez bêjim yanî ez wê bêjim û em derbasî strana Şekir Axa bibin. Yanî ya ku herî girîng ji bo Kurdan ew bû ku çîrokê veguhêzin. Ji rîtim ji bo wan amûrek bû yan jî muzîk ji bo wan yanî melodîkirina çîrokê ji bo wan wekî amûrekî bû. Amûrek bikarîne ji ber ku eger tu stranekî bibêjî tu Çîroka stranê, tu çîrokekî bi stran bibêjî wekî dengbêjan, wê demê ew çîrok zêdetir di eqlê mirov de dimîne. Rastî jî heta niha bi saya muzîkê, bi saya melodîkirina çîrokan heta îro hatine. Îcar çend çend selîqe, çend meqamêt gotina, vegotina Şekir Axa hene. Di nava gel de helbet varyantên cuda cuda hatine gotin û em yekî ji wan bibêjin. Em niza gîtarê bi kar bînin da ku morala we xweş be nizanim. Xweşa wextê te we girtiye. Do were edebiyat û dîrok rastî jî em westiyan. Em ê xwe şeng em ê çend Yek heb, yek heb. Ew wext nînin. Wext derbas bûne, xilas bûye. Em nikarin, na. Wext derbas bû. Mamoste Remezan jî min soz daye, gelek lê dawî de ew jî gotinên we dawî de bêjin. Çîroka yanî ev ev selîqe ew meqame dengbêjê Kerîm dengbêjê Jêrkî Kerîm Jêrkî Kerîmê Findî bi wê selîqeya wan dibêje. Ew jî wisa dibêje. Helbet gîtarê lê nade ew. Yanî ew tenê ez ku dengkî wergirim ji ber wê. Bûye gengaşa hey bûye gengaşa Meydana şêxê hey bûye gengaşa Ax çîkên taxiya ley werin temaşa Şerê şêrê sor hey gel mîr û paşa Şeherê Şakir axay gel mîr û paşay Bûye got gota hey bûye got gota Meydana şaxê wey bûye got gota Ax çîkê taxka wey taxên cot cota Şeherê şêrê sor cergê min sota Şeherê şekraxa wey cergê min sota Dew bîne bîne hey dew bîne bîne Dew bîne bîne wey şêrê sor bîne Kurk û qaputa wey hayl milan wîne Kurk û qaputa leyl milan werîne Hay şenga şenga hey şekraxa şenga Hay şenga şenga wey şekraxa şenga Hay şenge şenge lê şekraxa şenge Hay şenga şenge lê şekraxa şenge Hay şenge şenge lê şêrê sor şenge Te kurk û qapût lêl mila hewt renge Şekraxa kuştin wey ertoşya denge Şêrê sor kuştin wey ertoşya denge Stranekî ew e mesela. Gelek spas. Biborin. Gelek gelek spas dikim. Ew ne selîqa Colemêrgê ye. Ez wê jî bibêjim yanî Colemêrgê tenê sînorên siyasî lê nenêrin. Siya sînorên çandî zêdetir muhim in li ser çandê. Çawa? Helbet. Û tenê ez wê jî bêjim mamoste. Ezîzî erê Xwedê min. Erê xilas. Mamoste ra jî soz da davê de e Xwedê. Lazim e bernameka taybetî bi te re bê çêkirin ev ev hasil bû. Em spas dikin. Înca tabî ew kên wisa de sempozyumên wisa de ne mimkün e mirov her tiştî bikaribe bibêje. Mamosta Ömran jî piçek ecele kir dema şerhek ji bo yê gotinê min danî. Esasen ser vê kitêbê min gotiye tê de 40 hikayet hene, 40 hikaye çîrok serpêhatiye ne. Qismekî wî mîzahî ne, qismekî wî çîrokên evîniyê ne, piraniya wan jî serpêhatî ne. Eynî taybetî hikayetê cemaeta Kurda de jî hene. Yanî dûr de poem û serpêhatî beşek wisa heye. Ew kitêbê ku min wê derê rêz kirin ya Ahmedê Hepo Karîbarên Gelê Kurd de jî eynî tişt heye. Wê demê nexwe mirov dikare piraniya va de bibêje nav çanda Kurdî de cureyekî vî miqamî heye. Îş ew e ku em nav lê dênin. Ji xwe mamoste jî dema ber gotinên du Tirka Ahmet Hamdî Tanpınar, Pertev Boratav ku xwest taybetiyên va çîroka destnîşan bike, ciyekî de asê ma. Lê got dîsa jî em em nikarin bêjin ku ev çîrokên modern in. Ê wê demê nexwe em ji viya re tiştekî peyda bikin. Eger em çîrok nabêjin, hikayet jî nabêjin, wek pêşniyazekî min got ji vana re serpêhatî meqbûl e, aqilane ye. Belê. Belê mamoste spas. Ez ê jî tenê hevokekê bêjim. Erê em nabêjin çîrokên modern, em dibêjin çirûskên modern tê de hene. Çîrokek tirkî heye, Gîrîtlî Azîz Efendî. Muhayelat navê. Çîrok bi temamî cin û perî û yanî çîr çîrok in. Ew çîr çîroke tirk yek yek ji çîrokê xwe yî pêşî dihesibîn. Çima dibêjim mekanê rasteqîne yên Stenbolê tê de hene. Ema nabêjin vêya çîroka modern. Ema dibêjin çi? Dibêjin rengvedanên modernbûnê tê de hene. Ez jî li vir çîka min ev e yanî îdiaya min ev e. Ez nabêjim ev çîrok modern in. Min bi israr jî min vêya dupat kir ku ez nabêjim yanî. Em em hatine daviya rûniştina heştemîn. Erê xwedî em gerek ew beşdername jî bidin xwedina we. Ew Remezan Elan mamoste gelek spas bo hatinê te, axiftinê te. Çend kurt bû yanî 15 deqe heta min behsa wê kir. Min jî wexta min plansaziyekî dike gorî wê mirov nikare biçe ev gelek nexweş. Erê ji xwe dem ciyê were dem kurt e. Divê mesela 40 deqe te hebaya tê dilê xwe rehet du qatê wê. Min got ez ê behsa etnomuzîkolojiyê berfirehî bikim. Erê. Me got belkî em. Doktor İmran Altınkılıç Kerem Gelşenî zor û zor spas bo hatinê te û axiftinê te. Serdar Canan Mamosteyên hêja, mêvanên ezîz, wê bernameya me bi rûniştina nirxandinê ve bidome. Em niha dernakevin. Di rûniştina nirxandinê de Birêz Profesor Doktor Abdullah Tîmurtaş, Birêz Profesor Doktor Abdurrahman Adak, Birêz Profesor Doktor Doktor Michel Liesenberg û Mamoste Xalid Sadînî wê nirxandina dawiyê bikin mamoste. Mamoste.